Beşşîrîl munafiqîn, Ya Muhammed mizgîniyê bide munafiqa. Vanê durû ê got têne nav we de bi devkî dibê em jî musliman in lê di nava xwe de kafir in. Mizgîniyê bide wan a, mizgîniya çi? Bi enne lehum ezaben elîma. Got ji wan re ezabekî bi êş û ezabekî dijwar ji wan re heye. Got kîn in? Evan munafiqa. Ellezîne yettexîzûnel kafirîne ewlîyaa. Munafiq kîn a? Ew ê ku kafira ji xwe re dikine welî, ji xwe re dikine serok, ji xwe re dikine mezin, ji xwe re dikine rêber, ji xwe re dikine rêzan, ji xwe re dikine sirdaş, serok û mezin û rêveber û yonetîcî, min dûnil mu'minîn, ji xeyrî mu'mina, yanî bawermenda nakine serokê xwe, nakine mezinê xwe, diçin kafira Dikine serok û mezinê xwe. Îdî Xwe Teala dibê Eyebtegûne indehumul îzze Qey diçin li cem va kafira daxwaziya şeref û mezinatiyê dikin. Yanî dibê gava me kafir kirine serok û mezinê xwe, em li pey kafira çûn, me qanûn û nîzamê wan ji xwe re anîn û em ketine bin emr û fermanê wana de, îdî wê îzzet û şeref wê ji wan re çêbê. Na. Fe innel izzete lillahi cemî'en. Izzet, şeref, mezinatî, serdestî hemû ji Allah re ye, ne ji ti kesî dî re ye. Yanî wextê ku hûn îmanê bi Allah, bi kîtaba Allah, bi pêxemberê wî, hûn îman û baweriyê bi şerîeta wî, bi dînê wî, îslamê bênin, ha hingî hûn ê izzet û şerefa xwe û qedr û qîmetê xwe û serbilindayiya xwe hingî hûn ê zetim bikin. Û dîsa وَقَدْ نَزَّلَ عَلَيْكُمْ فِي الْكِتَابِ Xwedê Teala di vê Qur'anê de gelî bawermenda ji we re ev nazil kiriye. Gotiye çi? Di kîtabê de di vê Qur'anê de Xwedê Teala nazil kir ji we re weke bê emr û fermana we pê kiriye gotiye çi? En îza semî'tum ayatîllahî dema ku we bihîst ku ayetên Xuda yukferu bîha têne înkarkirin. Yanî xelk henekê xwe bi ayetê Xuda dikin, ayetên Xuda red dikin, înkar dikin, dibine kafirê bi ayetê Xuda. We yustehze'u bîha û henek û tinazê xwe pê dikin. Bi wan ayetê Rebul Alemîn henek têne kirin. Bi wan ayeta îstihza û kufrî û înkar û red tê kirin. Ha vanê wilo go we bihîst go vaye komelek însan Li deverekê ayetên Xuda têne xwendin û li wê derê wan ayeta înkar dikin, wan ayeta red dikin, wan ayeta henek û tinazê xwe pê dikin, gelî bawermenda, Fela teq'udû me'ehum, bi wan kesan re rûnenin, li civata wan nenûrin, hevaltiyê bi wan re nekin, Bi van kafira re ê ku ayetê Xuda înkar bike, red bike, henek û tinazê xwe pê bike, wextê ku hûn li cem wa rûnin, hûn bi wa re rûnin, eva hingî hûn bêemriya Xwedê dikin, hûn jî dibine weke wa, bi wa re nenûrin, heta yexûzû fî hedîsin xeyrih, heta ku herin bikevine ştegaliyeke dinê de, heta ku civata wan neguherê, mesele neçe ser meseleyeke dinê. Divê ku hûn li cem wan nenûrin. Innekum izen mislehum misluhum Hûn jî wî çaxî hûn weke wan in. Heger hûn li cem wan rûnin, hûn guh li wan pehn bikin, hûn jî weke wan in. Naxwe li deverekê wextê ku ayetên Xuda werine înkarkirin, şerîeta Xwedê, qanûna Xwedê were redkirin, were înkarkirin, henek û tinas pê werine kirin û tu jî li wê civatê tu rûnê, tu jî weke wa yî. Tu dibê weke wa, ferqa te wa êdî jev namîne. Înnallaha cami'ul munafiqîne wel kafirîne fî cehenneme cemî'en. Muheqeq wê Allah Celle Celaluhu munafiqa û kafira wê hemûa di cehenemê de wê kom bike. Kafir û munafiq her du jî kafir in. Lê kafir eşkere eşkere kafirtiya xwe dike. Evê munafiq jî dîse kafir a. Înkara ayetên Xuda dike, henek û tinazê xwe pê dike. Di nava xwe de kafir a lê îslamiyeta xwe eşkere dike. Wê Xwe Teala van kafira, van munafiqa hemûa wê di cehenemê de wa kom bike, ê wa gihênê hev. Bê çawa di dinyayê de? Di mîjiyê xwe de, di fikrê xwe de yek bûn. Her çiqa eşkereyî ne weke hevdû jî bûn. Ê munafiq ji derve ve musliman xuya dikir. Ev ê kafir eşkere eşkere kafir bû. Lê di mîjî de, di fikir de yek bûn. Îdî wê Xwe Teala wa di cehenemê de yê wa lev kom bike.